Ev dem û hemî demê û xweş bin bînerê me yî hêja û ezîz careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Bînerê me yî hêja bi slogana her govendek çîrokek e, her çîrokek jî dîrokek e. Îro li ser dikeya Aram Tîkran ya bajarokê Rimêlanê şeşhemîn mihrecana Şehîd Ronahî Bawer tê lidarxistin. Bînerê me em ê bi hev re derbasî nava mihrecanê bibin. Coşa vê mihrecanê jî bi hev re nas kin. Ji niha ve hêvîdar dikim ku hûn demeke xweş me re derbas bikin. Belê temaşevanê me yek ji Komîta Amedekar jî niha li gel me ye. Em ê bi berferehî jê vê mihrecanê nas bikin. Belê birêz Sumeya ji we re dibêjim bi xêr hatin. Ji bo mihrecana we jî serkeftin dixwazin. Em heziriyê vê mihrecanê ya şeşemîn bi berfirehtî ji te nas bikin. Silav û spas. Hûn jî bi xêr hatine. Bi rastî em kêfxweş bûn ku niha hûn li vê derê ne beşdarî vê festîvala me bûne. Ji xwe wek te got jî li vê derê niha şeşemîn festîvala Şehîd Ronahî Bawer e. Ji xwe rastî jî berî demekê hûn dizanin di em bêjin 2016 festîvala Ago herî yekemîn bû. Ji xwe 17 û 18 jî hebû. Ema 19 wek hûn dizanin ew dagirkeriya ku li ser bajarokê me çêbûn wek Serêkaniyê hinekî wek em bêjin navber ketê. Piştre jî ew nexweşiya ku veyrosa korona çêbû. Me çawa me 21ê 21ê 2021 me dest pê kir. Piştre jî niha 2023 yê rastî jî em çiqa bêjin erê berê gelekî bi coş bû ema vê sala 2023 coşekî pir mezin e. Ya herî balkêş ji ber hinekî zehmetî me dikişand di milê hinek mikewinê me din wek Siryan, Aşûr, em bêjin Ermen hinekî çawa zor û zehmetî me di milê wan dikişand niha rastî jî kêfxweşiya me got niha ew jî tevlî bûne. Him bi cilê xwe, bi her kesî, bi malbatê xwe û ne komek di tenê jî bi her kê di kom sê koma jî tevlî bûne. Ji xwe niha demekê hazirî dihat kirin. Bêje ev hey teqrîben em bêjin heft heşt meh hazirî jêr tê kirin ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî. Him em bêjin herêma Firatê, him alanê rêzgarkirî, him kantona Efrîn û herêma Cezîrê. Ji xwe a werî herî zehmetî ku me kişand me dixwest li ser asta cîhanî bû. Ew jî hinek kom wê hazir bibana tevlî bibana ema mixabin him em çi bikin ew dijmin sînora ji me re venake. Ema herî zehmetî ku me kişand jî sînorê Sêmalka rastî jî ciyê rexnê yê yanî çiqwa em bêjin hunermend gerek vî rengî lê nenerin. Hunermend gerek rê jêr vekirî bin. Yanî ev jî wek peyamekek di nav axaftinê me de gerek Em çanda xwe, resena xwe ti carî ve neşêrin. Ji bo wê jî rastî jî gerek van tiştana îdî bes î yanî. Ev wek dijminatî bi biratî birar yanî tê kişandin. Yanî ev jî ji xwe me di nav wêr got. Lê niha wek te got ê beşdarî vê festîvalê 23 kom in. Di vir de him Kurd in, Ereb in, Siryan in, Ermen in û ji xwe Yezîdî jî me hene. Ew xwe çar roj wê dest pê bike. Ji xwe we we dît îro meşek girseyî him bi cil û bergê xwe û vekirina wê çêbû. Ji xwe sibe jî ew ê heft kom tevlî bibin û ya di jî heft kom tevlî bibin û ya herî dawî jî him kom tevlî bûn û girtina wê ye. Ji xwe jî yanî dawî yanî ew girtina wê û tevahiya wê çar roj wê dest pê bike. Yanî herî ez him heyecan û kêfxweş im ku niha her kes li vê derê yê kêfxweş e û bi cil û bergê xwe yê. Ji xwe ku gerek armanca me ku ji vê festîvalê ku em xwedî li çanda xwe yê resen derkevin, li cilê xwe, li bergê xwe derkevin. Rastî ku ê ku na me eştî li ser linga hê ew çanda me yê, zimanê me yê, dengbêjiya me yê. Ji bo wê jî armanca me yê herî sereke ev bû. Birêz Sumeyye ez dixwazim vê jî pirs bikim. Ji xwe îro salvegera şehîdxistina Jîna Emînî ye jî. Jina ciwan ku tenê keziyek ji porê wê derketibû hate qetilkirin. Li vir li ser dike Aram Tîkran bi hezaran jin wê dakevin bi cil û bergê xwe, bi keziyê xwe ku ji bo dijminan bûye tirs. Hûn ji bo wê çi dibêjin? Erê rast e ji xwe hûn dizanin şazdeh heyvê jî him me xwest em wek salvegera wê jî bi pîroz bikin û bi taybet ji bo malbata wê jî û we dît yanî piranî ev him cilê me him hevalê me ereb, siryan, kurd giş cil û bergê xwe kurdî bûn û ya herî giring ku hevalê me ereb wek we dîtin yanî rastî jî heya. Derketina wan qedexe bû. Niha we dîtin ew porê xwe derxistibûn, kêfxweşiya bûn. Rastî ev bersivek xurt ji bo dijmina ye. Dema ku ji xwe şehadeta hevala me Jîna Emînî jî çêbû, yanî çawa bandora wê li her jinî çêbû, li her mikewnî çêbû. Ji bo wê jî em kêfxweş bûn ku di vê ê rojê de jî ev festîval di salvegera wê çêbû û dîsa jî em ji bo wê û malbata wê sersaxî dixwazin. Ji bo we jî serkeftin dixwazin û hêvîdar in ku her û her mehrecanên bi vî rengî li dar bixin. Gelek spas ji bo we. Spas û em dîsa jî kêfxweş bin û bê de cihê we yê ji xwe û em bi we hene û em kêfxweş in serkeftin ji bo we. Spas. Em festîvala şeşemîn ya mehrecana Şehîd Ronahî li Rêberê Rêbera Serok Apo dikin. Navê min Evîn Bîlal e, Komîteya Amadekar ya şeşemîn Mehrecana Ronahî Bawer ya ku di bin slogana Her govendek çîrokek û her çîrokek dîrokek. Bi rastî coş û heyecanên em bêjin endamên beşdarbûyî, em bêjin gelê me yên hazir. Bi rastî heyecanekî baş hate çêkirin, di nav civakê de hate rûnişkandin. Sal bi sal, her sal demê mehrecanê me yê govendê tê lidarxistin. Gelê me jî bûye çandek ku di nav wan de hatiye rûnişkandin ku salane festîvalê govendê tê lidarxistin. Ew jî ji bo me coşekî herî baş e ji bo ji ber ku em bi gel hene û gel jî bi me hene. Eger em ji gel qut bibin wê gel jî helbet wê ji me qut bibe. Ji bo beşdarbûnê û hemû tîman jî em serkeftinê dixwazin. Ferq û cudahiya ku mehrecanê îsal yê ku şeşê hatî lidarxistin di salê 2023an de bi rastî piştî 2021an festîval hate lidarxistin heya salê 2023an hinekî qutbûyînek hate çêkirin ji bo şer û em bêjin ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatî çêkirin. Ferq û cudahiya mîhrêcana şeşemîn yê ku îsal hatî lidarxistin ku îsal rengên Em bêjin govendên me, em bêjin rengên pêkhateyên me yê ku cihê xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê digirin, rengekî cuda hatî lidarxistin. Her yekî sembolekî di vê mehrecanê de dayî diyarkirin. Mînak em bêjin gelê me yê Siryan yan jî em bêjin Aşûr, Ermen, Ereb û Kurd îsal beşdarbûnê xwe bi temamî çêkirine. Bi giştî 23 kom ji hemû rengên me yê ku em bêjin bi govendên xwe yên kevnar, Heyanî roja îro pêşketinên ku tê de hatine çêkirin li ser dikê Rimêlan yê ku bi navê Aram Tîkran ev navend tê naskirin. Li ser vê dikê dileyzin. Bi rastî demê ku em dibînin her govendek bi me bi destê hevdu girtine. Em bêjin Siryan, em bêjin Aşûr û Ereb û Kurd bi destê hevdu girtine. Bi rastî ji bo me moralekî bilindtir e ku îro em wek komîteya amadekar em ji moralê ji wan koman digirin û dawiyê de em serkeftinê ji bo hemû beşdarbûyan dixwazin. Belê temaşevanê me yek ji endamê Koma Şehîd Serhed ku ji taxa Şêx Meqsûdê ya Helebê hatine û beşdarî vê festîvalê bûne. Em destpêkê wê nas bikin. Coş û kêfxweşiya wê ji bo vê festîvalê çi ye? Belê destpêkê ji bo we dem baş em te nas bikin. Hello sela, navê min Nisrîn Hiso ye. Sata em hatine mehrecan hazir in. Mehrecanê me û govendê ye. Belê ji bo we serkeftin dixwazin ji we re dibêjin hûn bi xêr hatin. Belê ji bo vê festîvalê ku festîvala şeşemîn ya Şehîd Ronahî Bawer îro li dê dilarxistin. Destpêkê hûn ji bo vê festîvalê çi dibêjin? Wellahî cara yekemîn e mehrecanek ana ser min re derbas dibe. Ez jî tê de pir kêfxweş im. Yanî pir tişkî herî mezin e. Ana festîvalek ana mezin ji govendê re jî were çêkirin yanî pir tişkî xweş e û moralê me jî zêde bilind e. Belê li vir her netewek, her kesayetek bi cil û bergê xwe, miletê Efrîn bi cilê xwe, xelkê Cizîr, pêkhateyên Ereb her kes bi cil û bergê xwe tevlî bûye. Di demeka ku êrîş li ser jinan têne kirin, Jin têne qetilkirin, jin têne hedefgirtin. Li herêmên dagirkirî jin rojane di bin zilm û zordariyê de jiyan dikin. Îro li kêleka wê jî hûn li vir bi govenda xwe çi bersivê didine dijminan? Zata zilm û zorê li serê jina tê kirin, em jî şermezar dikin vê zilmetiyê û zata jîna evînî jî di vê hiro salvegera gindiyê jî ser zilmetiyê hate kuştin û em wê tiştî jî şermezar dikin û em jî ke wek jin Em bersîvê didin dijmin bi karê xwe, bi xebatê xwe, bi govendê xwe em bersîvê didin wana. Belê hûn taybetî wek Koma Şex Meqsûdê em her kes jî zanê ku Efrîn di bin dagirkeriya dewleta Tirk de ye. Îro bi vê govenda xwe ku beşdarî vê festîvalê bûne hûn çi nameyê dixwazin bigihînin? Ji bo Efrînê. Ji bo Efrînê em destpêkê rizgarkirinê Efrînê em dixwazin ev destpêkê ye û zata vê govendê me jî em wek beşdarî miletê Efrînê dikin. Ji bo dagirkirinê Efrînê zata em bi hêvî ne kijan rewê bê jî û em ê biftilin, em ê vegerin ser axê xwe, welatê xwe û em bi hêvî ne jî Efrîn vegerê. Belê ji bo we jî serkeftin dixwazin, kêfxweş bûn û serkeftin bû ji bo we. Sax bê, spas jî ji we re. Belê bînerê me yek ji mêvanê ku ew jî tevlî festîvalê bûye niha bi me re hazir e. Em ji te re bêjin dem baş. Destpêkê em te nas bikin. Ser çava navê min Îman e. Ji bajarê Rimêlan im. Îro em hatine Merkez Seqafî bi kêfxweşikekî ji bo mehrecanê. Em gelekî bi kêfxweş in ji bo vê çikê. Taban hevalnê me jî hatine ji hemû mentîqê hatine em gelekî kêfxweş bûn. Yanî bûne mêvanê me îro li bajarê Rimêlan û ez dibêjim we serkeftin ji bo we û ji bo karê we jî. Spas ji bo te jî. Heyecan an jî coşa li gel te ku tu veqa jinan dibîne bi cil û bergê xwe. Her kes bi zimanê xwe bi yanî Kurd bi cilê xwe, Ereb bi cilê xwe, Suryan bi cilê xwe kêfxweşiyeke çawa li cem we dê ava kirin? Rastî ti ferqa me nîne. Yanî çi Siryan bin, çi Ereb bin, çi Kurd bin. Ez li ser cil û bergan dibêjim yanî cil cuda ne. Cil û bergê wa jî gelekî xweşik in. Em gelekî kêfxweş bûn. Yanî mehrecaneke gelekî xweş e. Em li îro bajarê Rimêlan. Belê ji bo we jî serkeftin dixwazin gelek kêfxweş bûn. Spas. Belê bînerê me yek ji endamê Koma Şehîd Gulan jî niha li gel me hezir e. Em wê bêhtir nas bikin ji te re dêjin dem baş qewet be em te nas bikin. Qewet be ji te re jî. Navê min Arîn Hesen Ebas e. Ez ji bajarê Çelaxem im. Ev şeş sal in ez çand û huner de kar dikim. Sala yekemîn ez di mehrecana govendê de dişarkin pê tevlî dibim. Hezirtiyê we ji bo wê nas bikin û ji kengî ve hezirtiyê xwe dikin û coşa hezirkirina we çi şeklî bû? Ev demeke dirêj em hazirtiyê dikin nêzî di sê meha bû. Em me hazirtiyê xwe ji bo vê mehrecanê dikir. Rastî bi coşbûneke gelkî xweş bû. Em bi rihekî hevaltî tevlî vê mehrecanê bîn. Ji xwe koma me xweser e. Ji ber wê yekî bi rihekî gelkî xweş em tevlî vê komê bûn û me komeke gelkî xweş a da avakirin. Belê wek îro salvegera qetilkirina Jîna Emînî ye. Jineke ciwan bû ku tenê çima porê wê derketibû hate şehîdxistin. Îro win jin bi tena xwe govenda digerînin û tevlî festîvala dibin. Ev heyecaneke cem we çawa dide avakirin? Rastî gelkî û quweta me tê xuyakirin. Dema ku em wilo tenê jin jî derdikevin jî belê em jinê didin xuyakirin û jin ne daîf e. Ne awa ku her kes û tenê dibê divê bi xortan re bi heyakarî bê govendê bike, govend giştî bê lê na tenê govenda me xweser e jî lê wilo jî em gelkî hêza me heye ji ber wê ji vê mihrecanê re. Belê li vir îro hûn jî bi cil û bergê xwe yê filklorî Kurd û Ereb, Suryan, xelkê Efrîn, xelkê Kobanê her kes bi cil û bergê xwe tevlî bûye. Ev nameyeke çawa hûn dixwazin bidin an jî çi armanca we ji vî tiştî ye? Yanî em dizanin xwestin cilê Kurdî di nav me de rabikin, cilên cuda cuda derxistin lê dîsa jî wek çand û huner ev cil we careke din nû kirin. Hûn ji bo wê çi dibêjin? Em didin xuyakirin ku hîn Kurd di rojavan de hene û hîn jî Kurdîtiya xwe didin xuyakirin û didin naskirin. Ji ber ku îro meşek di bajarê Girkêlegê de hat gerandin yanî nêzî 200 300 kesî jî tevlî bî. Gelkî hat xuyakirin û hîn jî xelk ew mesela em bêjin malbat tên şecandin ku zarokê xwe rêkin. Coşeke gelekî mezin dan xuyakirin û miletê me jî hat coşkirin heya ku îro gelek milet li çand û nera aram dîkiran lê kom bûn û rastî gelkî moral dan me jî û me jî moral da wan. Belê dawiyê de dixwaze tiştî bêje ji bo vê festîvala şeşemîn ku tê li dar dixiste û cara yekem e ku tu tevlî dibî. Ez tenê dixwazim bêjim serkeftin ji bo hemiyan ji Şehba û Heleb heya Dêrik ez serkeftinê ji hemiyan re dixwazim û ez bi hêvî me ku hemû bi ser bikevin em serfirazî vê mihrecanê bi dawî bikin. Gelek spas û kêfxweş bû ji bo jî serkeftin be. Spas xweş bû. Temaşevan û bînerê me yê ezîz em derbasî nava mehrecanê bûn. Coş û heyecana mehrecanê me pevre nas kir. Dîsa dibêjin her govendek çîrokek e, her çîrokek jî dîrokek e. Em gihiştin dawiya dosya xwe, her şad û bextewar bin.